Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê vê yekê de em ji te werbigirin çima heta niha belavkirin bi dawî nebûye. Sedem çi ne? Her wiha sîstema belavkirina sûtemeniyê ji bona kê xelkên bajar yan jî şîniyan çawa belav dibe? Roj baş Aras, bi rastî Komîta Sûtemeniyê ya bajarê Hesekê ya girêdayî em bêjin Ofîsa Sûtemeniyê yan jî Mudîriya Sûtemeniyê li Kantona Hesekê ew bi xwe bi karê belavkirina mazotê radibe. Tensîq orta wê û orta Meclisa bajarê Hesekê ye. Bi rastî jî ji meha hefta de dest bi belavkirinê kiribû. Wek me got salê berê jî ev biryar derketibû ku ji demê havînî de mazot were belavkirin ji bona destpêka zivistanê hemû malbatên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigihên para xwe ji mazota zivistanê. Bi rastî jî heta anha jî sûtemenî yan jî belavkirina mazotê li Hesekê berdewam e lê ne navenda bajêr. Îsal ji bo şaştiyê salê par derbas nebe û dubare nebe, Komîta Belavkirina Mazotê ji bajarokê bajarê Hesekê dest pê kir. Ew bajarokê derdora bajêr in. Ji xwe hejmar gelekî mezin e ji ber ku hundirê bajarê Hesekê ye, li derdora bajarê Hesekê jî û di nav wan de koçber û penaberên ku li vê derê dimîne ew jî xwedî par in û mazota wan jî li wan tê belakirin. Wek berê ye, wek sala çûnê ye, her malbatek yan jî her defteraliyek 300 lître mazot li wan tê belakirin. Ev ev lîtra mazotê bi 1100 wereqî heta malê gihaştina mala wan tê firoştin ji bo wan. Yanî heseta her malbatekî bi 330 hezarî tê belakirin ev mazota hanê. Bi rastî jî gelek car me ev tiştê hanê nîqaş kir me got û me bi cihê peywendar jî nîqaş kir. Belkî ev mazot têla malbata nake. Hinek malbat dibêjin ev mazot kêm e. Lê biryar wilo derketiye her malbatek her malbatek 300 lître mazot li wan were belakirin. Ji bo em behs bikin li kî derê hatî belakirin heta anha çiqasî hatî belakirin li vê derê ji Komîta Belakirina Mazotê ya bajarê Hesekê Nazdar Hisên me re ye. Destpêkê dema we xweş be. Serçavan bi xêr hatine. Ji bo belakirinê we kengî dest bi tibaeta em bêjin bîtaqên tewzî'ê kir, kengî we dest bi belavkirinê kir û anha belavkirin li kî derê? Destpêkê de şeşê meha hefta me dest bi tibaeta bîtaqa kir. Arşîf ya kevn e bes tibaeta me nû ye ke di bîtaqa de rengê bîtaqê hatiye xeyrandin û navê jinê ketiye bîtaqê. Di 15 meha hefta de me dest bi belavkirina mazotê kir li bajarokê Hesekê, li bajarê Sfeya me dest bi belavkirina mazotê kir. Ji bo çi îsal we navê jinê lê zêde kir? Bi rastî jî ji ber ku tezvîr çêdibûn yan jî li gel li gelek ciya teşabuh esma yan jî navên wek hev derdiket we vî tiştê hanê biryara vî tiştê hanê sten? Rast e li gelek tezwîr çêdibû di vî awayî de ku bîtaqe mizewer bû. Niha navê jinê ketiye ke em dimeyizînin ev bîtaqe ser navê ev jin di vê defter aîlê de heye ku yanî bi me re xwanê dikibê ev jin ya vê defter aîlê ye. We 15 mehê dest pê kir. We li kî derê û kî derê dest pê kir? Me dest bi Sfeya kir, Mexrûm, Umm Mudfe'h, Til Mecdel, Reçhegra û Mişêrfê. Me ev nêvî kiriye. Mişêrfê nêvî? Me bi nêvî kiriye. Heta anha berdewam e belav? Heya na rast e. Belavkirina mazotê jî û tîbaeta bîtaqa jî berdewam e. Kar ji heştê sibeha heya carna tewilê şeşê esir heya dehê êvarî kar berdewam e. Em Heta anha we çiqas belav kir? Heta niha bîtaqê ku giyayî malbata 7304 bîtaqe ev mufe'el cahiz e. Malbata sûd ji vê madê girtiye û bîtaqê mufe'elin benda mazotê ne 23189 bîtaqe li hêviya mazotê ne mufe'elin û heya niha du milyon û 191 û 200 lître mazot giyayî bajarê Hesekê. Ev kemiye giş li gundewar yan jî em bêjin bajarokê derdora Hesekê hatî belav. Li bajarokê derdora Hesekê û hinek bajar di hundirê Hesekê de jî me ew bi nêvî kirine. Çima we îsal îtîmad ser erşîfa sala çûnê kiriye? We çima yanî em bêjin îhsaek nehatine çêkirin? Ji bo nekev pirsgirêka in û dem zêde wer xwarin çima yanî û ji belê wilo gelek bi taqeyê wilo li cem we zêde nebe yanî gelek malbat hene zêde bûnî gelekî nuh defter aliyê xwe derxistine ji bo çareserkirina pirsgirêka veya hûn ê çawa bikin? Niha ya ev defa ewil ji van malbatê ku beyanatê wan kamil in. Fe ev pirsgirêkên me derdikevin malbatên ku beyanatê wan kêm in, ev malbat di yekê meha 11 de mê dest bi van malbata bikin. Ev malbatê ku nih hatine. Malbatê ku nih zewicî ne, yê berê bîtaqê wan tune bûn, yê salê çûnî diman mulheq. Ev def'a di da yanî ev ne mulheq e, jê re nayê gotin mulheq, ev def'a di dua ye, wê mazot bigê van malbata. Ê niha pirsgirêkê bi we re derbas dibe çi ye? Ji ber ku dereng gihayê we 15 meha hefta jî belav kir û va meha heşta jî zêdetirî mehekê derbas bû, hîn belavkirin jî berdewam û hîn hûn neketine navenda bajêr. Rast. Pirsgirêka me derbas dibin ku dinya germ e, belavkirina mazotê di vî awayî de zehmet dibe hebkî û malbatên ku beyanatê wan kêm in. Ev gelek yanî pirsgirêkek mezin e. Ji ber vê yekê me wextek ji van malbatan re dan di yekê meha 11 de wê ev malbat madda xwe bigirin. Û beyanatê wan kêm in, defter tune bi, bîtaqa nafeele, hewî tune bi, bîtaqa nafeele û hinek malbat jî hene em beyan aîlî ji wan dixwazin li nifûsa dêrê nifûs vekirî ye. Ev malbat derin beyanê xwe yê aîlî ji nifûsa dêrê tînin bîtaqê wan difeelin. Wextek wextek teqdîrê kengî hûn ê derbasî navenda bajêr bibin? Wext heye û kengî hûn ê bi dawî bikin? Kengî bi dawî bibe ne ne diyar e bes di meha niha de mê dest bi bajar bikin. Dest bi bajarê Hesekê bikin. Yekê meha niha hûn ê dest bi navendê bikin. Ev bajarokê Hesekê yekê 31ê meha heşta em wan bi dawî dikin û yekê meha niha jî ev bajarok hîn bi wa re di dê meha niha mê dest bi hundirê. Pirsgirêkê salê çûnî bi we re dubare nebû. Hinek kes dibêjin ino mazot ne baş e, mazot nayê şewitandin. Bi rastî jî ev pirsgirêk îsal bi we re derbas bû yan na? Ev pirsgirêk malbatên ku ji mazota xwe şikayet dikin em va di ber çav re derbas dikin û em mada wan ji wan re dixeyirînin. Em madeka paqij ji wan re dişînin. Spas. Ser çava, saet xweş. Belê Aras, wek mêvana min got, heta anha zêdetirî du melyon litir mazot li bajarê Hesekê hatiye belakirin. Bi rastî jî Mexrûm, Reçegra, Sfeya, Twêna, Til Tewîl ev bajarokê derdora bajarê Hesekê hemû tu kanî bêjin sûde ji vê madê girtinê yan jî para xwe stendinê. Lê wek navenda bajarê Hesekê yekê meha niha belavkirinê lê wer belakirin. Bi rastî jî bajar gelekî mezin e, gelek koçber û penaber lê ye gelek kesên ku ji dervî herêmê derbas bûne em bêjin xelkên ku ji Dêra Zorê ji hinek deverê di jî li navenda bajêr dimîne ji bo wê jî belavkirinê hinekî dereng bimîne te pirs kir çima heta anha berdewam e û ji xwe îsal navenda bajarê Hesekê wek me digot çargoşeya ewlekarî ew berê ne destê rêveberiya xweser de bû destê rejîma hilwişiyayê de bû lê îsal Ew ê jî mazotê lê war bela kirin ji xwe di aliyê tenzîma wê de, di aliyê avakirina komînê û meclisê li wê derê jî ew jî wextek dixwest yanî em bêjin zêdetirî heşt meha neh meha derbas bûye li ser vê mijarê heta anha jî berdewam e. Ev kesayetê hanê jî ew ê jî ji niv de weke bîtaqeyê ji wan re were çêkirin hiseta wan çiqasî yan jî para wan çiqasî ji bo belavkirin li ser wan lê wek mêvana min jî got yanî ji heştê sibaha heta Şeşê êvarê lijna yanî Komîta Belavkirina Mazotê û Rêveberiya Sûtemiyê Sûtemeniyê ya bajarê Hesekê kar û xebat berdewam dike ji bo hemû kes sûd bigire ji mada mazotê. Berê hatina zivistanê hemû kes bigihên para xwe ji xwe pirsgirêkên sala çûnî derbas bû, salên berê jî derbas bû weke derengbûna gihaştina mazotê yan jî û ne nepaqejbûn yan jî ew mada mazotê ne baş bû. Îsal ew pirsgirêkana giş hatibû ber çav derbaskirin û ji bo dubare nebe jî kar û xebat jî berdewam e ji bo hemû kes para xwe ji mazotê bigire. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bona kê te û mêvana te ku va gahî bi temaşevanan jî yan jî we ragihandin mala we ava.